gelek çavdêr dibêjin şerê Kurdan lê dijî Daişê şerekî yeksengerî bû. Ji ber vê yekê pêşmergeyên Kurdistanê sînor derbas kirin û beşdarî di rizgarkirina Kobanê de kirin. Her wiha li Başûrê Kurdistanê hejmarek ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê tev lê refin pêşmerge bûn. Yek ji wan em giyan bû ku xelkê bajarê Hesekê ye. Di heftê meha yeka de li Şingalê li gel sê ciwanên dinê Rojavayê Kurdistanê şehîd bû. Bavê em giyan serbilind û bihêviye. êrîşkirina Daeş hat ser Kurdistanê wek lawekî Kurd wek pêşmergakî dîtgo arkekî netewî beşdarî evê bêrevaniyê û şer bibe û tu firq û jidehî tune Kurdistan hey Kurdistan yekperçeyî bi vê pîvanê bi vê hezkirinê û em hêvî dikin ku hikûmeta Kurdistanê Berlamanê Kurdistanê wezaretê pêşmerga bi vê pîvanê li her yekî Kurd binere dema ku beşdarî berevaniyê dide û xwîna xwe dide ji bo azadî û parastina Kurdistanê. Ne tenê ciwanên Rojava li Başûrê Kurdistanê tev lê şerê lê dijî Daişê bûn. Ji beşê dinê Kurdistanê jî gelek kes beşdar bûn. Her wiha keçên Kurd jî ji vî şerî dûr neman. Nîgar ku ji Rojhilatê Kurdistanê ye li mehwerê Kerkûkê dê şeşê meha nihan da salaborî şehîd bû. Heta niha bav û dayîka wê li dengê wê guhdar dikin. نگار بەتەنیا شەهیدی یەک پارچە نییە ئەو لە ڕۆژهەڵاتەوە هەر لە باشوور شەهید بوو کەواتە ئەمە پەیامێکی نەتەوەییە یعنی ئەم شەهیدە حەز دەکەم وەکو شەهیدێکی هەر چوار پارچەی کوردستان ناوی بنووسێوی یادێ بکرێتەوە نەتەنیا تایبەت بە هیچ پارچەیەک نییە تەنانەت تایبەت بە پارتی ئازادی کوردستان کە لەو قوتابخانەیە پەروەردە بووە نییە چونکە ئەرکەکەی ئەو زۆر لەوانە مقەدەس و گەورەتر بووە هەرکێکی نیشتمانی بووە. Beryademekê Wezareta Pêşmergeyê Kurdistanê ragihand bû. Navê şehîdên perçeyên dinê Kurdistanê nexistiye navlîsta şehîdan de. Ji ber ku nasnameya wan a Iraqî tune ye û hin pirsgirêkê yasayiyên vê pirsê hene. Çora mîdyayî ya Rûda û bi hilmeteke berfireh ji bo komkirina alîkariyan ji malbatên şehîdên pêşmerge re yek û li şerê lê dijî Daişê şehîd bûna rabûye. Wezareta Pêşmerge jî dê navê şehîda pêşkêşî komîteya serpiriştiyar bike da ku alîkariyan li ser malbatên şehîdên pêşmerge dabeş bikin. Lêlgorî endamekî komîteya serpiriştiyara hilmeta keda şehîdan ango rencê şehîdan hilmeta wan kesên li dervî Wezareta Pêşmerge jî li xwe digire. زۆر لایەن هەیە ڕەنگە پەیوەندی بە وەزارەتی پێشمەرگەشەوە نییە هاتووە شەهید بووە ئەوەی شەهیدێک خەڵکی سلێمانی و هەولێرە یا دهۆکە جیاوازی نییە لەگەڵ ئەوەی کە لە ماردین و شارەکانی تر و یا قامیشلۆ و حسکە و فڵانەوە بێ هەمووی شەهیدە چونکم ئەوانە مرۆڤی تەنگانە مرۆڤی ڕاستەقینە بوون بەهانای دەنگی دایکی نیشتیمانەوە هاتوون بەهانای خوێنی ئەم وڵاتەوە هاتوون بەهانای ڕۆژی تەنگانەوە هاتوون چۆن ئەکرێ و هەرگیز ڕەوانیە من جیایان کەینەوە. Malbatên şehîdên Rojhilat û Rojavayê Kurdistanê dibêjin xelata herî giring ew e ku zarokên wan bi fermî di Wezareta Pêşmerga de bêne tomar kirin ji ber ku ew ne şehîdê parçeyekî lêbelê şehîdê netewa Kurdin. Rengîn Şerro, Rûda û Hewlê.